Gerew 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 kanê ger oy kanê ger Hey gerew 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 mişkê ger Tirkî panîrê taraw kanê ger oy kanê ger Tirkî panîrê taraw mişkê ger Hey ew para xêr û şere kanê ger oy kanê ger Ew para xêr û şere mişkê ger. Beriya em dest bi bernameya xwe bikin, em destpêkê de xêrhatina we tevayî mêvanên xwe dikin. Em dibêjin hemû bi xêr hatin ser seran û ser çavan. Beriya em dest pê bikin, em we hemûyan vedixwînin deqekê rêzgirtin ji bo giyanê şehîdan. Şehîd jîn in, jiyan in, bê mirin in. Dubare dubare bi navê Komîteya Amadekar ya Pêşengehê û weko hemû xebatkarên Meclisa Îştar em dubare xêrhatina hemû dayik û xwişk û bav û birayên xwe dikin ku yê vê rojê em nehêlayîn tenê û hatîn. Mêvanên hêja hûn dizanin her sal li Wargeha Penaberan a Şehîd Rûstem Cûdî bi saya serê şehîdan em heştê Adarê bi pîrozbahî pîroz dikin. Lê wek hûn jî dizanin îsal beriya mehekê erdheja ku li Bakur çêbûyî em gelek pê xemgîn bî û bi taybet weke gelê wargehê gelek bandorî li ser me kir. Ji ber wê mebestê me nexwest îsala em weke şahî vê çalakiyê vê roja xwe pîroz bikîn. Me got em ê bi şekleke pêşangeheke ku hem resmê windahiyên erdhejê hem resmên tekoşînvanên tekoşînvanên xeta azadiya Kurdistanê em ji bo wan bi bîr înî me pêşangeheke wisa amade kiriye. Em hêvîdar în hêvîdar în carekî dî erdhejên bi vî awayî em ji Xwedê daxwaz dikîn çi ca erdhej û karesateke wisa bi ser welatê me û ser kes û karê me de neêt û ev bang li dewletê dikin berpirsyartiya xwe ya li hemberî bînasazî û binesaziyên xwe pêk bîne ji ber ku erdhej nakuje dewlet dikuje em vê sloganê bi teqez piştgirî dikin ji ber ku eger dewlet ewlehiyên pêwîst bigirtiba wê ewqas windahiyên can çênebirban em dîsa dibêjîn em heştê Adarê li Mîmarê Azadiyê Rêber Apo li girtiyên hefs û zîndanan li kezîzerên tunelan li girtiyên hefs û zîndanan û çar parçeyên Kurdistanê û li we mêvanên hazirê û amade pîroz dikîn em dibêjin heştê Adarê em ne tenê weke roj tenê rojek ji bo me pîroz e lê kesên ku bûyîn sebebê ku rojekê wisa me ji xwe re diyar kirî û em wisa pîroz dikin em minnetdarê wan in. Her wiha rêzeçalakiya ku li Wargeha Penaberan hatî destpêkirin ji bo greva birçîbûnê em wan silav dikin, xêrhatina wan dikin û piştgiriya çalakiya wan dikin. Dubare dubare em dibêjin hûn hemû bi xêr hatin, ser çavan hatin, heştê Adarê li we hemûyan pîroz dikin. Em dibêjin jin, jiyan, azadî. Jin, jiyan, azadî. Jin, jiyan, azadî. Jin, jiyan, azadî. Bijî Serok Apo! Bijî Serok Apo! Bijî Serok Apo! Ronî da Kurdistan ji nav pelê cîhan Şer kir hember neyar navê wî Hey gerew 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 kanê ger oy kanê ger Hey gerew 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 mişkê ger Tirkî panîrê taraw kanê ger oy kanê ger Tirkî panîrê taraw mişkê ger Hey ew para xêr û şere kanê ger oy kanê ger Ew para xêr û şere mişkê ger. Keçû xort giran e tê de danî Ay hewara gundîno. Wala hewara gundîno. Wara hana Sancarî li min hana Bî eskerî hing û dinge Namayê wezê va gavira hing û dinge Wala ser û kemana kiçike nexişîme Nezane tehlîma linge.